bu jinên çelenk deng vedan xwîna xwe yê şêrîn bûne destan şareş bu xartên bede û ciwan xwîna xwe yê şêrîn bûne destan azadi vek dermana sere şabirin abirin dara çend xoşe azadi le çarhela digere bi heybet navgah dara çend xoşe azadi le zinara vek hava cemi dile kaniya çend xoşe azadi